Jêderên taybet ji bajarê Efrînê re gihandin ku rewşeke nearam li wî bajarê rû daye. Ew jî ji ber şerê ku di navbera grûpên çekdar de yê li wê deverê rû dabû û nekûkiyên li ser dabeşkirina deverên dagîrkerî ji aliyê wan grûpan de. Li gor heman jêderan ku şer û pevçûn şeva'îna Bûrî li Texa Mehmûdiyê ya Efrînê di navbera grûpa Ehrar-ı Şerqiyê û çekdarên Heyet-ı Tehrir el Şam de rû da. Di encama wî şerî de du kuştî bi kêmanî di nav grûpa Ehrar-ı Şam de hebûn, serbarî hejmarek birîndar ji her du aliyan û hîn şer û nearamî berdewam e li wê taxê. Her li Efrînê duh yekşembê grûpên çekdar yên li wê deverê dimînin û dekeke prosên hevbeş drûst kirin bi navê Lebeykî ya Exteh, ew jî ji bo ji navbirina lîwaya Sultan Silêman Şah piştî destdirêjiyên wê lîwayê yên nepaqij. Jêderekê ji bajarokê Şiyê li gundewarê Efrînê re gihand ku navenda bicihbûna lîwaya Sultan Silêman Şah hat dorpêçkirin û hemû dergehên wî bajarokê hatin girtin û welatî di malê xwe de asêman. Herwiha welatiyên gundê Qermîtliq jî di malê xwe de asêman ji ber dorpêçkirina dergehê wî gundî. Wê odeka prosên hevbeş tenê 24 demijimêr li pêş serkirdeyên Mîsiya Ebu Emşa danîn ta ku xwe cuda bikin yan xwe radest bikin. Heman jêderê serbar kir û got Tirkiye rêgirî li pêş derbasbûna bajarokê Şiyê kirin û îstixbaratên Tirkiye destê werdan kirin û ew pirsgirêk bi awayekî aştiyane çareser kirin û rêkeftin li ser xweradestkirina serkirdeyên grûpa lîweya Sultan Silêman Şah ji bo dadgeha rewayî û eger xweradest nekin, wê Tirkiye rê bide ji bo derbasbûna wî bajarokî.